Duh dema ku me civînên xwe ê bi hevkarên xwe re li şerê dijî DAIŞ re me bi dawî kirin li bajarê Silêmanê. Piştî nîvro dema ku em vedigeriyan konvoya ku em tê de ku li gel me hevkarên me yê Emerîkî hebûn û disa hêza CTG hebû. Rastî êrişeke ê Dronên Tirkan, keşfê Tirkan hatin û ev êrişî bê encam bû û vala derket. Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mazlûm Ebdî hûrgiliyên êrişa Tirkiyeya dagirker a li Silêmaniyê eşkere dike. Malpera Monîtorê ya Amerîkayî ragihand ku di kêliya êrişê de Seroka Desteya Birêveber a MSD'ê Îlham Ehmed bi Ebdî re bû. Li gor CENTCOMê di kêliya êrîşa asmanî ya li dij balafirê de sê Amerîkayî hazir bûn. Her wiha Berdevkê Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê Pentagon Philip Ventura got ku karwanekî Amerîkayî li Silêmaniyê rastî êrîşeke asmanî hatiye. Di cih de hikûmeta Iraqê şandeyeke ewlekariyê şand cihê êrîşê. Tirkiyeya dagirker bi binpêkirina serweriya Iraqê tawanbar kir û daxwaza lêpirsînê kir. Çi li pişt êrîşê heye û çima li Silêmaniyê? Dewleta Tirk bi va êrîşê xwe dixwaze ev şerê hevbeş ê ku niha em li gel hevkarên xwe çi hevkarên me yê herêmê dibin, çi hêzên Kurdistanî dibin, çi dewleta Iraqê dibin, çi hevkarên me ê navnetewî dibin û va xebatê va tevkişîna ku em dikin vala derxînin. Dîsa dewleta Tirk ji têkiliyên me bi hêzên Kurdistanî re nerhet e, jê aciz e û çi destê ji bona ku va têkiliyan derbe bike, vala derxîne hêzên me û bi taybet jî gelê Rojava bi parçeyê dîtir yê Kurdistanê re, hêzê Kurdistanî re Ji bo ku têkiliyê wan vala derxîne, derbe bixwe, asteng bike, çi destê dike. Her wiha malpera Monîtorê ya Amerîkayî piştperdeyeke din eşkere dike û li gor wê. Serokwezîrê Herêma Başûrê Kurdistanê Mesrûr Berzanî li cem Wezîrê Karûbarên Derve yê Amerîkayê Antony Blinken gilî kiriye da ku geştên esmanî di navbera Hesede û Silêmaniyê de rawestîne. Yekîtî Niştîmanî Kurdistan YNK, PDK'ê bi van binpêkirinan tawanbar dike û dibêje, Êrîşa li balafirxaneya Silêmaniyê komployeke îstixbaratî ye û hinek ji hundirê PDK'ê xwe disepînin û rê li ber dijminan vedikin. Tevî van lîstok û planan jî fermandarê Hesedê piştrast dike ku wê xebata wan dom bike û li astengiyan nesekine. Ev ne cara yekem dewleta Tirk me hedef digire. Em dizanin ê nebe cara dawî jî. Ji ber vê jî em ji gelê xwe re jî dibêjin, ji dostê xwe re jî dibêjin ku wê têkoşîna me ji bona Parastina destkeftên şoreşa Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê daha xurttir bibe. Ti caran êrîşê vî rengî wê vê xebatê asteng neke.